halkımız. Biz bu süreçte hiç olmadığı kadar özgürlüğe yakınız ama aynı zamanda bu süreçte kaybetmek de mümkündür. Belirleyici olacak olan bizim bu süreçte sahiplenmemizdir. Ben de bir sanatçı adayı olarak halkımızın 27 Haziran Mersin'de olacak olan önderlik için özgürlük mitingine tüm halkımıza davet ediyoruz. Belê hevalno silav rêz dem baş. Hûn jî dizanin di vî pêvajoyê de pêvajoyekî dest pê kiriye, pêvajoya aşîtiyê, aremiyê. Lê hêvîtiya me ew e ji vî dewletê ku evî pêvajoya halê bi çareseriya mafê mirofa gelê Kurd, gelê Türk, gelê Ereb di Tirkiyeyê de çi pêwîst e, çi dixwaze, gele dewlet jî ji bo yê vî gav bavêje ji vî pêvajoyê re bi heva girêdayî em dixwazin ev pêvajo ser bikeve. Bi vî pêvajoyê ve girêdayî mitîngek jî 27 mehê de li Mêrsînê daxistine ji bo yê aşîtiyê, biratiyê, ji bo yê wek hêviyê ev mitîng jî ji bo yê çareseriya vî pêvajoyê wê werin ba hev du. Ez carekî dinê dibêm silav rê ji we hemûya spas dikim. Çözüm süreciyle beraber halkın artık hem hükümetin hem devletin adım atmasını bekliyor ve hiçbir şekilde adım atılmıyor. Sürekli daha önceki süreçlerle de olduğu gibi oyalama taktiği düzen yapılıyor. Ve şu anda kimsenin sürece dair bir güveni yok. Herkes bir endişe içinde. Acaba yeniden süreç bitirilecek mi? Süreç hangi aşamaya geçilecek? Yani bir yasa bileme çıkarılmadı. En az yani şu bir iyi niyet göstergesi olarak bileme en azından bir hasta tutsaklar için bir yasa çıkarılmasını beklerken hiçbir şekilde hükümet adım atmıyor. Bütün Kürt halkının olduğu gibi devletin adım atmasını bekliyoruz. Ve 27 Haziran'da bildiğiniz gibi bir her bölgede bir miting var, bir yürüyüş var. Tüm halkımızı bu yürüyüşe davet ediyoruz. Halkın katılımı ne kadar kitlesel bir halk katılımı olursa en azından önderliğin de eli güçlenmiş olur. Belê hevalê nêja wek hûn dizanin pêvajoyek hatî destpêkirin ev pêvajo ji bona me Kurda û ji bo gelên Tirkî ji bona Rojhilata Navîn pir girîng e. Em pir girîngî didin tiştên ji aliyê siyaseta Kurd ve diviya bata kirin tev hatin kirin gavên ku diviya bata avêtin hatin avêtin lê bes ji aliyê hikûmetê ve wek li wextê belavkirin heye. Ev jî ez di wê baweriyê de min ku bi liv û tevgera me ve girêdayî bi xebata me ve girêdayî. Wek hûn dizanin ji xwe di 27 di 27 mehê de li Mêrsînê mitîngek girseyê heye ji bona tecrîdê û ji bona civakek demokratîk. 28 mehê jî divê li Amedê bê kirin. Li van xebatan, li van mitîngan xwedî derketin, li demokrasiyê xwedî derketin, li van xwedî derketin, li yekitiya Kurd xwedî derketin, li van xwedî derketin, li serokê xwe xwedî derketin. Ji ber vê jî banga me ew e ku gelê me li van xebatan xwedî derkevin.